Hinek hene ketine nav masiya de ji serê xwe heta binê xwe di nav masiya de ne. Ti emelê wayî salih nîne, ji xwe ku keçik bin jî muteberric in, xwe nanuxmênin. Tu ji wan re dibêjî divê divê Innallah Gafûr Rehîm. Temam Innallah Gafûr Rehîm lê ji bîr nekin Xwedê Teala şedîdul îqab e. Xwedê Teala dibêje Nebbi îbadî ennî enel Gafûrur Rehîm we enne ezabî huwel ezabul elîm. Dibêjin em husn zan bi Xwedê Teala dikin em nakin ne husn zan e, ev emelê xerab e. Hesenê Besrî di heqê ve nake dibê çi? Dibê inne qewmen elhethum emaniyul mexfire heta xercu mined dunya wela hesenete lehum. Dibê însan hene xwe bi hêviya mexfîretê girtine heta ji dinya derdikevin ku heseneke wa jî ne, ti emelê salih nekirine. Çima? Vegot dibê innallah gafûr rehîm. We qalû nuhsinu zenne billah. Dibêjin de em husn zan bi Xwedê Teala dikin, em hêviya xêrê ji Xwedê Teala dikin, xwe Xwedayê me gafûr rehîm e. Kezebû. Hesenê Besrî dibê kezebû. Eba nake derew kir. Lew ehsenu zenne bihî le ehsenul emel. Ku hêviya qenciyê ji Xwedayê xwe kiriba, wê emelê qenc kiriba. Xwedê Teala me neke ji ba kesa, bimênin di xêr û xweşiyê de.